Kongrê şeşemîn yê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD îro Yekşemê li Rojavayê Kurdistanê li dar dikeve. Kongre bi mêvandariya bêtirî ji 40 partî û rêxistinên Kurdistanî yên Rojava û yên herêmê li dar dikeve. Kongre ser dirêjahiya du rojan tê li dar xistin. Roja yekê ji bo axaftinên fermî yên şandeyan hate destnîşankirin. A dinî rojê roja duşemê wê kongre girtî be ji bo rê û rêbazên rêxistinî yên partiyan PYD û hilbijartina komît û hevserokatiyê. Amedbûna hêzên Kurdistanî pir balkêş bû. Şande ser asteke diplomatîk pir bilind hatibûn hazirkirin. Di axaftinan de hestê netewiyê Kurdî diyar bû. Tekezkirina yekrêziya gotara Kurdî daxwaza hemû şandeyan bû. Navbêna malekê de jî nîqaş dibe. Xweh û bira dê û dot ew ê şer bikin. Dibêjin dê û dota şer kir, kêm û aqila bawer kir. Erê, em di navbêna xwe de jî, di navbêna mala xwe de jî nîqaşa dikin lê ev nîqaş nebe ku em hevdû asteng bikin, hevdû têk bibin, mezelê hevdû bikolin, bibin kêr ji bo hevdû. Bila em zanibin ev têkçûna me tewa ye. لقد دأب المحتلون والأعداء. Dagîrker û dijmin û şovîniyan bi sedan sal e gelê Kurd yê dabeş kirî. Pîlanê danayê bo kontrolkirin û dabeşkirina Kurdistanê. Bo vê çendê hemî rêkêt sitemkarî û zordarî û tepeserkirinê yên bi kar anî. Hêviya serkeftineka domdar bo hewe dixwazim, bo xizmeta gelê me yê pêşkeftinxwaz. Bijî Kurdistan, bijî Kurd û serfirazî bo şehîdên me yên qareman. Bi piştevaniya Xwedê dê ji hemî corê tîror û tundiyê li ser her bosteka xaka Kurdistanê rizgar bîn. Digel spas û hêviya serkeftinê bo hewe dixwazim. Her bijîn û serkeftî bin. نەیتوانی زەعبیەکی باشی خەڵک بکە بۆی ئەڵتەرناتیڤێکی دیموکراسی لە سووریا بەدیبێنێ، ئەگەر بیر لە هەڵەی ستراتیژی بکاتەوە لە پاشەڕۆژە یا لە هەر کاتێکا بێتە سەر ڕۆژاوا، دڵنیابە لە ڕۆژاواوە سەرەتای تیاچوونی تەواوی تەتەلوعاتی ناسیۆنالیزمی عەرەبی تیا چێ و ئەڵتەرناتیڤێکی دیموکراسی ڕاستەقینە لە سووریا دێتەدی. تازە ڕۆژاوا هەڵساوە دانانیشێتەوە و سەرکەوتنی دیموکراسی لە تەواوی سووریا لە ڕۆژاواوە دێتەدی. Kongrê şeşemîn yê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di roja xwenî yekê de mîna kongrekî netewî Kurdî tê nirxandin. Li Rojavayê Kurdistanê îro hemû hêzên siyasiyên Kurdî yên sereke di kongrê PYD de li hev kom bûn. PDK, YNK, Goran, KCK û HDP. Ev jî ji bo Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybet ji bo Partiya PYD piştgiriyeke pir mezin bû. Zana Umer Dengê Amerîka, bajarokê Rimêlan. Îro çawa li Rojava serkeftinekê pir mezin pêk hatiye şoreşek hatiye avabûn lê.